روشا خلکین سوری روج به روج دجوارتر و زورتر دبه و به تایبەتی زارۆکên wê گۆ قلنekî buha bêguneh didin divî şerê navxweyî de bê dawî. Sala 2016 ya herî xerab bû ji rewşa zarokan re golê nêzî 650 zarok hatine kuştin li gorî rêxistina mafê zarokan UNICEF. Divî şerî de dibistan, nexweşxane, mal û bexçeyê lîstikên zaroka tev bûne armanc jê êrîşan re. Ji aliyê rejîma Sûrî, çekdarên rêkberiya wê û alîgirên her du aliyan. Ji bilî kuştinê jî UNICEF dibêje bêtir ji 2 milyon û 300 hezar zarokên Sûrî bûne penaber li welatê Rojhilata Navîn. 2 milyon û 700 hezar ciwana ji xwendin û perwerdeyê dûr ketine. Lê Sûriye her yek ji sê dîbistanan nema bikêrî xwendin û perwerdeyê tê ji ber ketina wê li jêrî destê çekdaran ve. Di şerê Sûrî de got di sala 2011 de dest pê kir zarok qurbaniyên herî pêşîn bûn di vî şerî de û ta roja îro got ew nifşê nû ji zarokan radibin bê xwendin û perwerdeyî. UNICEF hişdarî da cîhanê di derbarî rewşa zarokên Sûrî de ku ew bi kartên ji aliyê grûpên çekdar di şerê Sûriye de li nêzî 851 zarok tevî grûpê çekdar bûne di sala 2016 de bu ew di caran zêdetir e ji sala 2015 ve. Wisa zarokên Sûrî buhayên şer û pevçûnan didin di welatekî de got ser û binê wê wêran bûye ji ber şerê navxweyî bê tu çareserî. û paşeroja wan zaroka hîna jî nediyar e di destê welatên nav netewî de û penaberiya wan. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.